Bi bûneya 8ê Adarê Roja Cîhanî ya Jinê Kedkar li hemû jinan, li jinê Kurd taybet li hemû gelê me pîroz dikim. Niha bêjin îsal wekî jin li Rojavayê Kurdistanê 8ê Adarê ji bo me bi rengekî cuda hat pîrozkirin. Ji ber ku em wekî jin taybet Rojavayê Kurdistanê di rewşeke pir hestiyar derbas dibin, di nava şerekî pir dijwar, di nava komplê ku li ser jin tê kirin, li ser şoreşa jin tê kirin, bi rewşeke girantir, bi hêzeke bilind em 8ê Adarê bi hev re pîroz dikin. Ji bo me jî yanî 8ê Adarê ji bo me wekî jin roja tekoşînê ye. Roja berxwedanê ye. Eynî xetê jin dîsa jî em bêjin di li hemberî çawa em bêjin 8ê Adarê derket li hemberî neheqî û zordariyê, li hemberî zihniyeta dewlet, hişmendiya baviksalarî derket, dîsa jî heta roja me îro jî jin li hemberî zihniyeta baviksalarî, li hemberî zihniyeta dewlet hişmendiya ku jin nayê qebûlkirin, dîsa bi wî rihî jin tekoşîn dike. Ji bo me 8ê Adarê ne tenê rojek ji bo pîrozbahiyê ye, rojek li xwedîderketina li destkeftiyên jin e, xwedîderketina li tekoşîna jin e, xwedîderketina li hebûn û nasnameya jin e. Ji bo wê yekê jî jin bi rihê tekoşînê, bi rihê berxwedanê, bi rihê xwedîderketina li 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 keda hezarê jina yê ku hiştin we roja me îro ku em 8ê Adarê pîroz bikin, bi wî rihê jin dadikevin qada û 8ê Adarê pîroz dikin. Wekî jinê Rojavayê Kurdistanê taybet jinê Kurd em bêjin qirkirinê ku li ser gelê me tê kirin, qirkirinê ku li ser jinê Kurd tê kirin, qirkirinê ku li ser şoreşa jin tê kirin ji hêla hikûmeta demkî ya nû ji ber ku bi zihniyeta cîhadî yan jî bi zihniyeta tunekirina jin, neqebûlkirina îradeya jin, neqebûlkirina dengê jin dîsa bi wê zihniyetê jin li hemberî wê tekoşîn dikin û xwe îsbat dikin. Ji ber ku jin di Rojavayê Kurdistanê di nava 14 salê şoreşê bûn xwedî destkeftî. Van destkeftiyana jî ji bo wê heta roja îro jî jin li hemberî wê tekoşîn dikin. Îsal jî 8ê Adarê em bêjin bi çalakiyên cuda cuda hatin pîrozkirin. Yek jê bi slogana wê şoreşa jin wê şoreşa Rojava biparêze ya din jî keziyên jinê Kurd bihêz in. Ji ber ku şerê ku herî dawîn yê ku hat kirin şerekî qirkirinê bû li ser jinan, şerekî tunekirinê bû li ser şoreşa jin, li şerekî em bêjin ku xwestin projeya jin li Rojavayê Kurdistanê binpê bikin, xerab bikin, vîn û îradeya jinan li Rojavayê Kurdistanê tune bikin, bi qutkirina keziyên şervanê Kurd xwestin vîn û îradeya jinê bişkînin. Ê dîsa jî bi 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 qutkirina keziyên şervanê Kurd bi bi çalakiyên jinên Kurd danvedaneke cîhanî deng da. Wekî çawa em bêjin li Rojhilat şoreşa jin jiyan azadî li cîhanê tevahî bela bû. Bi bi kilyarên dervî exlaqê mirovahiyê li hemberî şervanên Kurd hêza û vîna îradeya jin hîn bêtir xurt bû. Em bêjin bi bi keziyên şervanê Kurd jî çalakiyên me 8ê Adarê hatin xemlandin. Bajar bi keziyên şervanê Kurd hatin xemlandin. Pêkerên keziyên şervanê Kurd li bajara hatin çêkirin. Bajar bi keziyan hatin xemlandin. Dîsa jî yanî bi keziyeke bi keziyeke bi hezarên kezî li pê vê keziyên bûn xwedî vîn, bûn xwedî tekoşîn. Ji bo yekê jî yanî em bêjin çalakiyên 8ê Adarê ji bo me ne tenê em bêjin roja pîrozbahiyê, ji bo me roja xwedîderketina li destkeftiyên jin e, xwedîderketina li şoreşa jin e, xwedîderketina li mîrasê hezarê jina ye. Ji bo wê yekê jî yanî heşt roja 8ê Adarê her roj ji bo me dibe rojê berxwedanê, ji bo me dibin rojê tekoşînê, ji bo me dibin rojê hebûn û nasnameya jin ji bo me 8ê Adarê. Ji bo wê yekê jî bi hêzeke bilind, bi dengvedaneke mezin dîsa jî jinê Kurd taybet jinên Rojavayê Kurdistanê bi bi rojê xwe kirin hemû kirin rojê 8ê Adarê. Hemû rojê xwe kirin rojê pîrozbahiyê, rojê tekoşînê, rojê hêz û vîna jinê. Ji bo yekê ew ê dijmin nikaribe rojên jina bikin rojê şînê, ew ê rojên jina vegerînin rojê berî şoreşê, berî 14 salê şoreşê bikin rojê tarî ji bo jina. Ji bo yekê jî yanî ji bo xwedîderketina em bêjin mîrasê jina, xwedîderketina Tekoşînê hezarê jinan ji ber ku hezarên jinan berdal dane bi sedan jin xwebexş kirine ji bo ku wekî jin em vê rojê bi hev re pîroz bikin ji bo yekê jî erkê me wekî jinan bilindkirina asta tekoşînê xurtkirina rêxistinbûna jin yekgirtina jin hevgirtina jin ji bo ku wekî jin taybet li Rojavayê Kurdistanê Ji bo ku karibin li şoreşa Rojava xwedî derkevin yan jî li keda jin xwedî derkevin, li hebûna xwe û nasnameya xwe xwedî derkevin, çawa karibin ku ji bo ku mafê xwe di Sûriyeke nû di di destûreke ku tê de demokrasî tê de be, tê de dengê jin hebin, tê de rengê jin hebe, heta roja îro jî jin tekoşîn dikin û jin her rojê xwe dikin heştê Adarê. Her rojê xwe dikin rojên tekoşînê li hemberî tunekirinê, li hemberî zêhniyeta dewlet, li hemberî zêhniyeta paviksalarî, li hemberî zayînperestiyê û netewdewletbûnê.